Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me tehde li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serkeve. Rewşek li Rojavayê Kurdistan heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîd man heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz. Hazir bibin bi proje. Hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelî Kurdistan li her şûnek bin silav û rêz ji we re. Hozan Efrînî careke din di xelekeke nû de ji bernamaya ji Rojavayê di Radyoyê Dengê Gelî Kurdistan de bi we re ye. Îro roja Duşemê 19 10 2020 careke din em ê derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê her wiha dirêjkirina Heyama mandina Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê Serokê Amerîka ve Donald Trump ve hatibû ragihandin. Her wiha ji bo em bikaribin vê mijarê û hinek mijarên din ên girîng li Rojavayê Kurdistanê ên di aliyê dîplomasî de, di aliyê siyasî de ku li gel welatên cîhanê ewqas di vê dawiyê de nûnerêtiyên welatan serdan dikin. Em ê li gel nûnerêtiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê Rêzdar Nûrşan Husên em ê vê babetê û gelek mijarên din em ê par vekin. Di wê alî de em bi xêrhatina we dikin mamoste Nûrşan Hisên. Silav û rêz. Ser çava. Hûn bi xêr hatin. Bi ser çav, ser çav. Di vir de em dixwazin wekû gelî Kurdistan em hinekî xwendina we li ser wê yekê ku Trump careke din wek Serokî Amerîka biryara dirêjkirina manaweyî hêzên xwe li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê da. Gelo xwendina we jê re çi ye? Fermo. Yanî bi rastî em hemû dizanin ku yanî berî çend roja jî em ketin salvegera yekemîn ya dagirkirina Serêkaniyê. Belê. Yanî di nehê cotmeha sala çûyî de artêşa dewleta Tirk û çeteyên wê girêdayî opozisyona Sûrî yanî Serêkaniyê bi hevpeymanekî li gel Amerîka û hêzên hegemon yanî çêkiribû ku di encamê de Amerîka ji hin deverên Rojavayê Kurdistanê vekişiya û operasyonekî mezin li ser Serêkaniyê Girê Spî çêbû di encamê de her du Herêm jî hatin dagirkirin. Ev tişt rastî jî yanî bûyerekî pir bi êş bû. Bûyerekî zaten di encama berxwedaniyekî gelekî mezin lê belê em dibêjin ya ku tekefo tune bû di navberê her du artêşa û bi teyare û balafir û û hêzên erdê jî yanî êrîşek mezin bû û Amerîka di wir de şaştiyekî mezin kir, şaştiyekî dîrokî kir. Û di encamê de jî nakokiyên di navbera rêveberên Amerîkî de hat çêkirin ku dostên Kurda bi giştî li hemû aliyên cîhanê rewşa yanî helwesta Amerîka bi neynî nirxandin yanî bi selbî nirxandin. Ji bo wê jî yanî Amerîka ketikî wisa ku yanî em dikarin vê bêjin, em dikarin bêjin Amerîka şaştiyê xwe jî nas kir hem ji aliyê yanî berjewendiyên giştî yên Amerîka bi xwe û hîn jî ji aliyê ku helwesta cîhanê bi giştî yên Kurda li seranserî cîhanê û yê dostê Kurda derketibû yanî xwestibû ku îdî vê sererast bike, îdî ku tehalufê hatiye çêkirin di navberê HSD û Amerîka de xurt bike û ji ber ku ew dagirkirina Serêkaniyê û Girê Spî hişt ku hêza DAIŞ ji carek din xurt bibe, hêza DAIŞ yanî wisa întîaşekî bi vî awayî ji DAIŞ re jî were çêkirin û ji yanî rewşa herêmê bi giştî ne baş bibe û Rojhilata Navîn bi giştî têkeve xeteriyê. Ji ser wê bingehê em dikarin bêjin ku Amerîka ev biryara ku dayê biryarekî rast e, biryarekî di berjewendiya gelê herêmê bi giştî de ye û îdî helwesta Tirka û pîlanên dewleta Tirkiya hatin xuyakirin piştî ku ewqas mudaxeleyên din yên li ser welatên din hatin çêkirin yanî newayeyê Tirkiye niyetên wê yên xirab, pîlanên wê yên qirêj hatin xuyakirin li ser Rojhilata Navîn û derveyî Rojhilata Navîn. Ê ev biryar dema hatiye derxistin li ji Amerîka de wek biryarekî erênî, biryarekî cihê rêzdarî û spasdariyê bû. Zaten Rêveberiya Xweser û Meclîsa Sûriya Demokratîk yanî nirxandin, gotin ev biryarekî rast e, biryarekî di berjewendiya yanî sozdayîna Amerîka de ye, di berjewendiya ew sidq û emaneta ku em bi hev re kar dikin li gel tehalufê ku hatiye çêkirin de ye û yanî hinekî rehetî dide gelê herêmê lê belê em vê jî dikarin bêjin ku tehdîdên dewleta Tirk hîne neqediyane bawerî 100% bi van tiştan jî nabe ji ber ku yanî çawa bêjim di hundir tehalufê me de tehalufekî mesaliha ye tehalufekî danûstandinê ye em nizanin kengî biryar bê guhertin yan jî tewazunet werin tewazunetin din werin çêkirin. Ji bo wê jî em her tim amade ne, her tim amadekariyên me di milê berxwedanê de li hember êrîşên nû yên dewleta Tirk hene. Baş e mamoste. Heta niha me bawerî ewqas 100% jî Baş e. ne ku Tirka. Çavdêrên siyasî wiha dişopînin û wiha dipirsin dibêjin gelo Mijara Amerîka a hilbijartinê dest pê kiriye. Yanî ev biryara camêrana ê Trump ku bi berevajî a xwe salekê berê dayî evan ne ji bo wekû milmilanîkî hilbijartina ye, wek dîayekî hilbijartina ji xwe re ye. Fermo. Yanî rastî yanî xuya kir ku rastî jî yanî li gorî çavdêr jî dibîne, li gorî civak jî dibîne ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê û ev berxwedaniya ku hatiye kirin û ev hêza ku hêza civakî ya ku di Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî hatiye çêkirin, cihê ku her kesê xwe bike hevalên vê hêza ku hatiye çêkirin wê di raya giştî li hember civakan qezenc bike. Ji ber wê jî yanî em dizanin ku niha rojev hilbijartina Amerîka ye yanî di navbera Donald Trump di navbera Joe Biden de gelek mijarên munazaratên wan an jî propagandayê hilbijartinên wan li ser Kurda tên meşandin. Li ser helwesta her du yanî her du yanî yên Amerîka yên ku xwe hilbijartine yê yê Donald Trump û yê Joe Biden jî li ser mijarekî wanî munazarata mijarekî wanî propaganda li ser Kurda tê meşandin li ser helwesta wan li beramberî hêza Şoreşa Rojavayê Kurdistanê tê meşandin. Eva rastiyek e yanî eva îdî her kes dizane ku ji ber ku şoreşekî exlaqî ye, ji ber ku hêzek hatiye avakirin yanî xwe bidin naskirin ku mewqifê wan ê însanî li hember vê şoreşê çi ye wisa dikin. Ev yek milê dinî wê jî rastî jî yanî niha xuya nake em nikarin bêjin ku. Wê dema pêş çi were ji ber ku rastî jî xuya nake kiyê bi ser keve yanî Trump e wala Biden e yanî ne ne xuyayê ku kiyê bi ser keve. Sozên wan jî zêde ji aliyê gelê Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde nayê bawerkirin. Yanî ez vê jî bêjim em bi awayekî vekirî ji ber ku wek me gotî yanî têkiliya me bi hêzên navnetewî re têkiliyekî berjewendiya ye, têkiliyekî dan û standinê ye, têkiliyekî li ser astê çareserkirina kêşeya giştî ya Sûriyê ye. Bi vî awayî yanî mirov nikare bêje ku kîjan rast dibêje, kîjan wê sozê xwe pêk bîne, lê belê di di aliyê diplomasî de, di aliyê siyasî de her xebatê me jî wê berdewam bike di vê milî de. Ê baş e li vir hinek dipirsin, dibêjin yanî mamoste Nûrşan wiha jî got ku pêwendiyên we li gel Amerîka û li gel welatên din li ser bingeha berjwendiyan e. Gelo berjwendiyên Amerîka li gel Kurd di vê demê de bi taybet çi ne heta ku her du alî jî li ser Kurda wek dibê soza didin? Yanî heger em bi awayekî giştî, bi awayekî yanî cîhanî em vê binirxînin, em em dikarin bêjin Amerîka niha temsîliyeta sîstema reismalî dike di dinyayê de. Sîstema reismalî di dinyayê de gihîştiye astekî wisa ku hêza xwe ya yanî bilindkirinê û bi serketinê Giştiya astekî wisa yanî lawaz bûye. Em dikarin vê bêjin. Ev jî ne li ser gotina me Kurda, li ser gotina fîlosofên zane yên cîhanê, zanyarên cîhanê, ewqas fîlosofên giran hene. Mesela ez mînak bêjim, Noam Chomsky heye, fîlosofekî Amerîkî bi xwe ye. Gelek nirxandinê wî hene, dibêje hêza resmaliyetê yê cîhanê êdî nikare bêyî hêza Rojhilata Navîn jiyan bike. Êdî nikare xwe li ser piya bihêle ku wek hêzekî em bêjin yanî tê naskirin ku Amerîka hêza giştî ya welatan bi rê ve dibe ya jî cîhanê bi giştî bi rê ve dibe. Ev gotinekî belkî em yanî wisa tê xuyakirin ku em dibêjin ema ne cihê xwe de ye. Ji ber ku hêza Rojhilata Navîn ya ku niha Kurd êdî temsîl dikin, Kurd bi berxwedaniya xwe, bi yekgirtina xwe, bi pêşengtiya xwe ya ku hêzekî giştî di hundir Rojhilata Navîn ya ku biratiya gelan, Kurd li gel Ereb, li gel Asûr, li gel Suryan, li gel Turkmen bi hev re jiyan bikin û berxwedaniyekî bi yek alî yanî hêzekî rojhilatî derketiye ortê û mirov dikare bêje çirûska wê ji Rojavayê Kurdistanê de dest pê kiriye û êdî belav dibe. Ev ev e yanî berjewendiya Amerîka bi vî awayî ye li gel Kurda. Ji ber ku Kurd hêza xwe îspat kirin li ser erdê ku şerker in, egît in, durist in, li gel berjewendiya gelê xwe ne, esîl in, orjînal in, dikarin gelekî li ber xwe bidin li hember pîlanên qirêj, azadîxwaz in, faşîzmê û dîktatoriyê qebûl nakin. Ev hemû nirxên însanî ne, ev hemû nirxên mebdeên ku wê demê pêş de li hember resmaliyetê serketinekê çêke yan jî li hemberê têkoşînekê bilind bike. Ji bo wê jî em dikarin bêjin yanî ev di milê wê felsefî pratîkê de xuya dike ku yanî Amerîka muhtacî Kurda ye ku bimîne Amerîka. Amerîka muhtacî hêza Rojhilata Navîn e ku bimîne rêveberê cîhanê. Ji bo wê jî yanî em vê di milê Amerîkî de dinirxînin lê di milê xwe de em dikarin bêjin ku berjewendiya gelê me, azadiya gelê me, azadî yekgirtina gelên Rojhilata Navîn ew hedefa me yê sereke ye ku em li ser wê esasê dixebitin û her du alî jî bi vî awayî li ser vê awayî Her yek ji milê xwe de berjewendiyê xwe diparêze û tehalufek hatiye çêkirin. Baş e. Niha di vir de pirsek heye dibêje Trump di dema xwe de li hember Hillary Clinton dikarî vê di munazarê xwe de jî vê gotinê bi ser xînê ku ez ê. her tiştî bikim ji bo Kurda û Kurd nêzîkî min in, ez ji Kurda hez dikim û her tiştê min wê ji bo parastina Kurda bê. Di gelek munazerê xwe de va tişta digot. Demê dawî de jî we jî bi xwe got we got rê da Tirkiyê, Tirkiyê ew ê dagîr bike, Serê Kanî û Girê Spî dagîr bike. Ji bilî wî jî heta nirîn hene Efrîn jî dîsa bi çêra kesk a Amerîka bû. Gine we bo Rûsya jî nikanî tiştik bikira ku Efrînê bifroşê. Di vir de pirs di vir de ye yanî gelo va munazaret naka jî çê dibin yanî bawerî di we di çi astê de pê heye û yanî win çi tedbîra distînin li hember vê yanî ne ji bo niha em Di aliyê eskerî de her kes zane Hesed heye, quweta xwe heye, ter milet jî pê re ye. Lê bes ev ne kafî ye. We jî destpêkê de got we got hêz ne li hember hev bi quwetê ê ku li hember ye. Yanê tewazun tune. Hêza yek NATO e û yê din jî hêzekî çûçik yê Kurda ye. Yanî ew ferqa heye. Rast e belkim çiqo îrade mekin bûn û belkin ew bin bes tu bixwaze nexwaze hêza eskerî yanî ferqa xwe pir e. Di vir de çi gerek e di aliyê dîplomasî û siyasî de win bikin ku win bikanibin temambûnekî di navberê eskerî û dîplomasî û siyasî de çêbikin. Belê rast e. Yanî niha wek Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ti yanî demanat ji vê meselê hilbijartinên ku niha tên çêkirin û munazaratên ku navberê Trump û Joe Biden de tê çêkirin ti ew nekiriye. Yanî di aliyekî sekinî heta bî ku we belkî we têbînî jî girt yanî nirxandin jî ji bo van hilbijartina çênebûye ji aliyê Rêveberiya Xweser de ji aliyê Yanî rêveberên an jî siyasetmedar an jî diplomatên Rojava de. Ji ber ku em jî wek her kesî li bendê encamê ne. Ji ber ku em jî encamê nas nakin û çawa ye yanî her du jî ji bo me cihê nirxandinekî taybet in. Yanî ne em nabêjin Trump baş baştir e ya jî Joe Biden baştir e. Ji ber ku em Sozên li di munazarata tê dîna tên dînandin em ewqas pir cidî nagirin. Ji ber ku em dizanin mijarekî propaganda ye yani. Ev gelê me jî dizanê, siyasetmedarên me jî dizanin û li ser wê esasî xebata xwe dimeşînin. Yanî xebatên me yî diplomasî rastî jî di astekî bilind de jî tên meşandin. Çiqasî kêmasî jî hebin, çiqasî jî ew hebin lê belê Yanî di van demên dawî de rastî jî qenalên nû ji me re vebûn. Hin dewletan bi me re têkilî çêkirine. Mînaka wê yê dawî dewleta Swêd, Wezareta Xariciyê ya Swêdê ye. Bi xwe jî hat Rojavayê Kurdistanê li hember li hember Çawîşoglu yê Tirka helwestekî yanî rêveberên Swêdê jî helwestekî pir zelal derket û yanî cihê spasdariyê rastî jî ji ber ku diplomasiya Rojavayê Kurdistanê ewqas dixebitêkî hevalên Kurda çêbike, hevalên şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde bike û di hundir Amerîka bi xwe de jî yanî di hundir Amerîka de gelek saziyên Amerîka yên ku bi di cihê biryarê de ne jî Heta niha ji bo mijara rêdayîna Tirka ya ku dagirkirina Serêkaniyê û ya ku wek we gotiye çireya kesk ya Efrînê heta niha jî di nakokiyekî pir mezin de ne. Belkî em dizanin û me hemûan jî dît ku gihîşt astekê ku Trump di celseyekî Kongres de were muhakemekirin ji bo vê meselê. Yanî her tiştê ku Trump bi tenê serê xwe bixwaze belkî jî pêk neyê. Her tiştê ku pîlanên Amerîka çi pîlan dike 100% ew jî pêk nayê. Yanî hêza me ev e. Zaten tu balafirên me tune ne. Tu ewqas teknîka me yî giran jî tune ye. Îmkanên me yî ku yanî bi bi awayekî teknîkî ya jî em li hember hêzên mezin bisekinin jî nîne. Lê belê tiştê ku di destê me de tê, tiştê derfetê ku hêza me yî navxweyî, hêza me yî gelêrî, hêza me yî şoreşgerî ku heye hemû jî di xizmetê de ye û ne te wek we gotî jî ne tenê di milê. Leşkerî de di milê hêza civakî de yekemîn di vir de xebatekî pir mezin tê kirin. Di milê diplomasî de, di milê sererastkirina kêmanî û pirsgirêkên hundir Rêveberiya Xweser de ew jî mijarekî pir girîng e ku ev jî bibe pêşxistina Rêveberiya Xweser û yekgirtina Bakur Rojhilatê Sûriyê. Pir baş e. Li vir mamoste hindî çavdêr dibêjin, dibêjin em pê dihesin Xweseriya Demokratîk bêhtir bi Rojhilata Firatê girîngî didêt û di vê dawî de kongrak çêkiribûn, kongrê wek dibê ê newên ya ya zarok ya nizanim ebne tiştekî wiha ê Rojhilatî Firatê yanî xelkên Rojhilatî Firatê. Ev çawa ye, çi mane ye? Yanî wekû ke rexne dikin li ser Facebookê jî wekû em jî mutabaa dikin, me xwest em ji we re bêjin bi îtîbar hûn di vê alî de pêwendîdar in. Gelo ji yanî va çi ye Rojhilatî Firatê pir cuda tê karkirin û ji bo mesela Efrînê çi heye? Yanî va çi heye ecebo? Çi proje we hene? Rastî jî yanî ez we spas dikim ji ber ku ev pirs hat pirskirin ji ber ku tewdîhek tê xwestin. Belê, belê, belê. Ji vê mijarê re tê xwestin. Niha di revê de ye ez xwe jî li Rojavayê Kurdistanê bûm berî demekê. Belê. Û min bi xwe jî hinek ji wan nedewatan yan jî konferansatan amade bûm. Rast e. Yanî ev bi destpêşxeriya MSD ye, Meclîsa Sûriya Demokratîk. Belê. Ku yanî çawa nav wisa ye, dibêjê nehwe mu'temer wetanî Sûrî. Yanî bi vî şeklê fî şemel we şerq Sûriye. Dibêjê ber bi ber bi kongreyekî netewî yê welatparêzî yê ku ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê bike û piştre jî heta wî ku bi giştî Sûriyê bigirê nav xwe ji ber ku projeya MSD'ê ji bo Sûriyê giştî ye. Ev yanî gotina xelkên yan jî ebne şemel we şerq Sûriye yan jî rojhilatê Firatê ev gotin ji ber ku niha herêmên rêveberiya xweser tenê li rojhilatê Firatê ne. Yanî em dizanin ku Efrîn ji aliyê dewleta Tirk ve dagirkirî ye, yanî sîstema rêveberiya xweser li wir nîne. Tenê ji bo wê ev gotin hatiye kirin. Û Şehba jî sîstemekî xwe yî taybet hatiye avakirin, di kampa de ne, dorpêçkirî ne, ji aliyê yanî ji aliyê milekî wê aliyê rejîma Sûriyeyê, milekî wê jî zaten Efrîn e û Tirk in yanî. Ji bo wê jî em nav wisa lê hatiye kirin ku Şerq el Furat Cihên ku niha Rêveberiya Xweser û îdareya medenî ya cihên yanî welatên piraniya wan yanî herêmên piraniya wan ereb na yanî li wir sîstema Rêveberiya Xweser heye ji bo wê jî nedewat li wir tên avakirin û enwanên nedewatan jî li ser wê esasî hatî çêkirin ev yek. Yê duyemîn yanî armanca ev konferansên ku tên çêkirin armancekî wê yî navxweyî heye. Em dibêjin yanî her tim wisa belkî çavdêrên siyasî, çalakvanên rojnamegeriyê û gel bi xwe hêza civakê gelek rexneyên wan li ser Rêveberiya Xweser û edeê Rêveberiya Xweser heye. Hinek biryar tên standin ne razîbûna gel in, hinek meselen yanî kêmasî derdikevin. Ji bo wê jî ev ji bo pêşxistina vê ye. Ji bo derbaskirina kêmasiyên di nav Rêveberiya Xweser de ye, ji bo ku siyasetmedarên Rêveberiya Xweser û rêveberên wê guhê xwe ji hemû milet re vekin, ne tenê yê ku di nav Rêveberiya Xweser de cihê xwe girtine, yên ku derveyî Rêveberiya Xweser jî mane. Hinek partiyên siyasî derveyî Rêveberiya Xweser in. Misalen wek mînak em bêjin Partiya Pêşverû. Hinek aliyên siyasî nêzî rejîmê ne, hinek aliyên siyasî nêzî opozisyonê ne. Derfet ji van hemûan re hat vekirin ku werin di wê nedwê de amade bin, nêrîna xwe bêjin, ji bo serekkirina rêveberiya xweser em çi bikin, ji bo ku em hîn vê sîstemê û vê projeyê em pêş xînin, em kesekî derve nehêlin, em êdî hîn zêdetir xwe demokratîk bikin, her kes nêrîna xwe tê de hebe, her kes beşdariya xwe tê de hebe, her aliyê siyasî bi çi fikrê cuda dibe bila bibe. Elmuhim welatparêz bê derbas bibe. Yanî ev e armanc bi vî awayî armancekî pir baş e û encamên baş jî ji nedewata derdikeve. Dawiyê de li bendê ne ku kongreyekî giştî jî ji Bakur Rojhilatê Sûriyê re çêkin û encamên konferansên herêmên bixwînin. Yanî ev e mamoste dizanê ez dixwazim vê jî tekîd bikim ji bo Efrîn Efrîn cuda ye. Belê. Efrîn projeyekî yanî cuda jê re tê xwestin ku were rizgarkirin wek mesela mijarê Serêkaniyê. Belkî em Efrîn Serêkaniyê didin ber hev Efrîn rewşa wê ji Serêkaniyê xirabtir e. Yanî projeyekî hêzekî navnetewî hêzekî gelekî mezin tê xwestin ku Efrîn were rizgarkirin. Piştî Efrîn hat rizgarkirin Zaten Efrîn beşekî ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, beşekî ji vê projeyê ye û beşa em dizanin ku Efrîn beşa herî girîng û herî nimûneya herî pêşketî bû. Ji bo wê jî zaten dijmin yanî hezim nekir û û pîlanekî ewqas mezin li ser Efrînê çêkir û di encamê de dagir bû. Ji bo wê jî hêza ku Efrînê rizgar bike hêzekî cuda ye. Lê belê ew nayê wateya ku li Şerqê Firatê jî Kar neyê kirin, wê were kirin, wê dewam ke heta bê ku Efrîn rizgar bibe. Baş e mamoste dest xweş. Wekî din mamoste di aliyê ew diyaloga di navberê aliyên Kurdî de we jî behs kir yanî we got yanî hinek yanî partî belkim naka yanî Ne tevlê bin bes ema bi gotina we gîd tevlê dibin. Yanî yekbûn win armanca we yekbûn e û yekrêzî ye. Gelo ji bo em bêjin partiyan tê naskirin bes ji bo rewşenbîr, ronakbîr, çalakvan, kesên hene bi quwet in, kesên hene bi hêz in. Yanî yanî niha di dinyayê de tu dibînî rojnamevanek Digînê astê dibê serokê wî welatî. Tu dibînê nivîskarek dibê serokwezîrê wê welatî. Yanî dinyayê de qîmet didin yanî rewşenbîr û ronakbîrên xwe. Li vir pirpirsyarek heye, gelo hûn çi difikirin ji bo ji bilî hizba, ji bo vê yekbûnê û vê lêvegerinê ku win pê difikirin? Armanca we û proje we çi ye? Niha rastî yanî wek Rêveberiya Xweser ew jî yanî li li beramberî vê projeyê ku Yekîtiya Partiyên Siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ew jî bi hêvîdar e û çavdêr e ku ev aliyên Kurdî hemû li hev bên û yanî di aliyê PYNKê û ENKSê de yekbûnek were avakirin, statuyekî giştî. Merheleya yekemîn bi serkeftî derbas bû û ragihandinekî ku li ser asta siyasî û statu parastinê baş bû lê niha pêvajoya duyemîn dest pê kiriye. Yanî carek din em tekîd bikin em wek Rêveberiya Xweser em vê milî pir girîng dibînin, em kilîta çareseriyê dibînin. Lê belê ne yanî ne ser her tiştî re ye. Ji ber ku rêveberiya xweser ne ji Kurda tenê pêk tê, ji hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk tê. Milekî wê yî girîng û pêşeng Kurd heye û proje zaten bi pêşniyar û pêşengtiya Kurda dimeşê. Ev gelekî muhim e, wek me gotiye kilîta çareseriya pirsgirêkê ye. Him kilîta çareseriya pirsgirêka Bakur Rojhilatê Sûriyê ye, him jî ya çareseriya hêza netewî ya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê. Yani em vê jî dibînin. Wê bandora xwe li ser Başûrê Kurdistanê û têkiliya navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê jî bike, wê xurt bike. Yani em vê hêvî dikin. Niha yanî ji bo ew îtîfaqa ku hatiye çêkirin li ser esasê bingeh û prensîbên îtîfaqa Duhokê hatiye çêkirin, rastî jî tiştê ku hatiye ragihandin em jî dibînin ku awayekî baş e, 40% ya PYNK'ê, 40% ya ENKS'ê û ew bîstên din jî her du alî wê diyar bikin. Vêca her du alî wê çawa diyar bikin? Wisa hatiye gotin yanî di ragihandinê de tiştê ku partiyên me jî gotiye dibêjin ku wê kesên rewşenbîr, kesên teknokrat, kesên zane yên di civakê de tên qebûlkirin û partiyên ku derveyî vê projeyê mane. wê werin hilbijartin. Yanî em jî bi hêvî ne ku tiştekî wisa çêbibe. Yanî rastî jî tê yanî tê naskirin ku hinek hene kesên teknoqrat in, zane ne, bi bandor in di nav civakê de, rûspiyên civakê ne, ne girêdayî ti aliyên siyasî ne lê belê welatparêz in, dikarin gelekî xebatê jî bikin. Yanî ji aliyê her du milan de wê werin diyarkirin. 10% ji aliyê ENKSê wê diyar bibe, 10% ji aliyê PYNKê wê diyar bibe û hîne guftûgo berdewam in. Yanî hîne forma dawî ya vê meselê derneketiye. Em jî wek yanî wek min gotiye wek Rêveberiya Xweser em jî him çavdêr in him hêvîdar in. Yanî em erênî jî dibînin. Em wekî dibêjî em mutefaîl in jî ku ev mesele bi serî were. Lê belê yanî em tekîd dikin ku wê rewşenbîr teknokratên bê alî wê ji vê projeyê bêpar nemînin. Yanî em vê dibêjin. Baş e, hûn derbarê em bêjin Kurdên ku li Ewropa ên ku pêwendiyên xwe yanî bi aliyên navdewletî re ew rewşenbîr, ew çalakvan çi hewldanê ku heye bi wan ve bêtir nêzîk bibin û wan bixin di dewrê ji bo ku xizmetî dîplomasiyeta Kurd li Rojavayê Kurdistanê bê kirin? Yanî qenewatên me wek Rêveberiya Xweser hene yanî mumesîliyetê me jî li teqrîben yanî li gelek welatan hene û yanî hewl didin ku xebatekî bi vî awayî bikin û kombûyinekî çêkin ji bo gel, ji bo rewşenbîra, ji bo yanî wisa rêxistinekî bi giştî Kurdê me yê Ewropa were çêkirin. Yanî ev hêz bawer dikim di dema şerê Efrînê de pir li pêş bû. Di çalakiyên nerazîbûnê de, di dexta li ser civaka navnetewî û dewletan de gelekî li pêş bû. Hemû Kurd yanî bi awayekî pir mezin jî derketin. Ev yanî mixabin, rastî jî cihê mixabiniyê ye. Piştî şerê Efrînê ev hêz temirî yanî gihîşt astekî ku yanî mirov wisa dinirxînê, mirov dibêje dema dagirkirin li welatê mirovan heye, dema ku bindestî heye divê mirov hîn zêdetir çalak bixebite. Ne ku yanî tersî wê. Yanî dema dema şer dibû gelekî çalak dibûn. Gelekî Kurdê me wisa kombûn û çalakî û li hember sefaretên dinyayê pir xebitîn. Lê belê piştî dagirkirin çêbû yanî wisa hêzekî temirî derket. Em vê dinirxînin em dibêjin bil'ekis gerek hîn zêde çalakî bibana, hîn tampoyê çalakiya bilind biba. Em vê daxwaz dikin ji gelê me yî li Ewropa û yê ku li wî derê xebatê xwe yî çalakiyê dimeşînê û yanî ji bo ku ev xebat hîna were pêşxistin rastî jî divê ku yanî mumesîliyetê me jî li wê derê pir bixebitin. Niha xebatekî bi vî awayî jî tê meşandin ji aliyê Rêveberiyê Xweser de. Ez bawer dikim wê demê pêş de encam jî were bêlkirin ku yanî teqwiyeyekî di milê diplomasî de hem di welatên ereban de him jî di welatên Ewropa de wê pêş bikeve. Gelek spas, zor zor spas Mamoste Nûrşan Husên nûnera Xweseriya Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bi me re bû. Her wiha ji bo hemû endamên vê aktîfê ku niha bi me re di guhdarkirinê de bûn, Ji bo gelê me ji her çûnê li her çarparçeyê Kurdistan em dîsa spasiya her kesî dikin ji bo demeke din pêş de her bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. جەماوەری خۆشەویستی شاری هەولێر ئاگادار دەکەینەوە کە.